Piştî rezamendê ji layê Serokatiya Encûmenî Wezîran hatiye wergirtin, rêka desteya weberhênanan em hatine agehdarkirin ku 26 delîvên karî bi şêweyê girêbest dihêne ragihandin Rêveberiya Giştiya Weberhênanê li parêzgeha Duhokê û hemî kesekê mafê heye ku pêşkêş bike bi şêweyê online lînkekê hatiye dirustkirin bo heşt bisporiya dîv neh pîverên serekî dê kêbirkê hête kirin dîv xalbendiya dê kesên ji hejî dihêne çavpêkeftin dê gel wan de hête kirin û dihêne hilbijartin înşallah. Çi wasta û wasta karî tê de nabîtin. Lewa me pirika dezgehên ragihandinê ya ragihandî ku hemî kesekê delî ve hebîtin bê ku çi destkarî tê de bihête kirin ji layê hîç layanekî ve. Bisporiyê ciyawaz me yê ten bo bisporiyê endazyarî me pêdivî heft xerîcên zankoyê ne. Ji bisporiyên şaristanî, talarsazî, mîkanîk û karebayî bo bisporiyên kargeriyan pêdivî heşt derçûyane çar yên zankoyê, çar yê peymangeha bo ji miryariyê wird bînî me çar bisporiyê te heyn ku derçûyê zankoa bin. Bo yasayî êk em pêdivî êk kesî ne bo ragihandin û peywendiyan kesek, bo IT û kompîterê du kes û bo xizmetguzariyê jî her dîsan me pêdivî du kesan. Pêşkêşkirina ev şeva saet 12 şevê dê dest pê ketin û dê bo pênc roja berdewam bît. Êkşembî heta ku pênşembiyê saet 12 şevê dê ew lînkê te girtin. Her kesek çêtin reka wê lînkê bê ku seredana rêveberiya me ya giştî biketin pêşkêşî van delîvê dikarî biketin.